تماشاوانên hêja ev kesê guneha û rûyê walser ekranê dibînin êdî hiştinek gelek kes yan ji gelek zarok sêvî bimînin. Li aliyekî din jî temaşevanên hêja hiştiye got gelek jin bî bimînin û li aliyekî din jî gelek bûne sedema kuştina gelek kesan. Temaşevanên hêja kesên got wan dibînin êdî ev veya kesên herî zêde got dihatin naskirin berê di nava çetên Daişê de bûn. Hejmara wan bi giştî 137 kesin ev çetana temaşevanên hêja cihê xwe di nava çetên Daişê de digirtin, gelek êrîş li dijî herêmên Bakur û Jiletê Sûriyê pêk danîn, destê wan di gelek bûyeran de hebû plan datanîn ji bonekê êrîşên xwekujî li herêmên Bakur û Jiletê Sûriyê pêk bînin. Piraniya wan kesên welatiyên Sûrî ne herûha di nava wan de jî temaşevanên hêja kesên Tunîsî, Cezayirî, Meğribî gelek kesayet henin ji cinsiyetên cuda hatine di nava Sûriyê de û cihê xwe di nava çetên Daişê de girtine. Lê em ji bîr nekin got li herêmên dagirkerî got ji aliyê dagirkeriya dewleta Türk ve hatine dagirkirin Mîna Efrîn, Girêspî, Serêkaniyê, Cerablos, Bab ev kesana temaşevanên hêja li wê de dihatin perwerdekirin. Êdî fikrên Daişê li wê de her tim zindî bû. Dewleta Tirkiye jî piştgiriya wan dikir û her tim ew bi ser herêmên rêveberiya xweser ve dişandin. Temaşevanên hêja ev piraniya kesê got me derxistinê kesin bi navûdengin. Hem çete hem jî serçeteyên di nava wan de ne. Êdî di nava Daişê de cihê xwe girtibûn û erkên gelekî bilind jî di nava wan de stendibûn. Li aliyekî din bînerên hêja niha tiştê herî sosret û ecêb çi ye? Ev kesana ango ev çetana cihê xwe di nava Wezareta Parastinê ya hikûmeta Vegwêza Sûriyê de digirin. Êdî bawayekî fermî di nava wan de ne, ji xwe di çeteyên herî navdar yek ji wan Ebu Amşa û yê din jî Hatim Ebu Şexra ev jî cihê xwe di nava Wezareta Parastinê ya hikûmeta Vegwêz de digirin û erkin gelekî bilind jî stendinin. Bi vê yekê temaşevanên hêja êdî ev hikûmeta han kesetin bi vî rengî di nava xwe de dihewîne. Li aliyekî din êrişî Swêdayê dike, êrişîn peravên Sûriyê dike û li aliyekî din jî dibêje beraqa şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê weke endam tevlî me bibin. Lewma Qesedê vê yekê napejirîne weke endam tevlî wan nabin. Ji ber got ev bi xwe ne birêxistinkirin û heta niha jî çetene. Mû bi serê zimanê xelkên Elewî û Durziyan veşîn hat û dibêjin êdî Daişê di nava vê artêşa Sûriyê ya qaşo ji bonekê Sûriyê gişî şer dikin hene. Lê temaşevanên hêja bûyera do piştrast kir got êdî Daişê di nava wan de henin, ji xwe bûyera do jî em behsa wê dikin got li dijî artêşa Amerîka êrîş pêk hatibû sê welatiyên wê yan jî du leşker û wergêrekî wan hatin kuştin. Li aliyekî din jî sê kesên din birîndar bibû vê yekê êdî cîhan pê hesand got li Sûriyê bêçit qewme temaşevanên hêja. Bi vî rengî bû kesê got me dixwestin em rûyê wana derxin ser ekranê ev kesan henin lê ji bilî wan jî kesê bi nav, nasname û bi dîmen yan jî bi foto hejmara wan digê 137 çeteyên bi vî rengî hene.